Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem wextê dua dikir, gelek cara dua xwe de ev ayeta Qur'anê dixwend. Digo Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Digo ya Rabbi di vê dunyayê de xweşiyê bide me û di axiretê de jî xweşiyê bide me û hefza me ji agirê cehenemê bike. İnsanê Musulman çawa ji vê dunya xwe re dişuxulê, gereka ji axireta xwe re jî bişuxulê. Çünkü ev heyata dunyayê geçici ye. Erê em ê behra xwe dunyayê ji xwe re qizinç kin, ama gereka em ti carî axiretê ji bîr nekin. Xwedê Teala dibê wela tense nasîbeke mîne dunya. Di dunyayê de jî bêrizqê te çi ye, behra te çi ye, heqê te çi ye, li pey bigere, bişuxule, bi helalî qizinç ke, ama axiretê terk neke. Çawa çûkek bi perekî nafirê, gereka du perê wî hebin, însan jî wextê perê wî yek şikestî bê, perê axiretê tune bê, sadece dunya bê, wextê kete tirbê de û munker û nekîr hatine ser rihê wî û jê pirsîn got men Rabbuke, got ma Rabbê te kî ye? Nikare cewab bide, nikare bê Allaha. Wê bê ma pêxemberê te kî ye? Nizanê bê Hezretî Muhammed e. Wê bê ma îmamê te kî ye? Nizanê bê wela Qur'an e. Yani wê devê wî lev herbilê nikare cewaba xwe bide. Ji ber wilo Xwedê Azze ve Celle dibê bel tu'sirûne el heyate dunya vel axiretu xeyru ve ebqa. Erê însan dunyayê dixwaze, meqama dixwaze, mal dixwaze, pera dixwaze, zaroka dixwaze û însan li ser va jî hirslî ye, ama Xwedê Azze ve Celle dibê axiret daha xeyrlîtir e, ji vê dunyayê daha xweştir e û daîmî ye, ebedî ye. Dibê sadece me ji we tenê re jî negot, me jê beriya we re jî got. Yani fi suhufi İbrahim ve Musa, me ji Hezretî Musa re, ji Hezretî İbrahim re jî û ji qewmê wa re jî me got axiret ji dunyayê çêtir e û baqî ye. Hûn jî behra xwe axiretê terk nekin, ji bîr nekin. Jûlo hinek sehabiyê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem hiç qîmet nedane dunyayê. Gotiye bere sadece axireta me hebe, em dunyayê naxwazin. Yek ji wa sehabiya jî Ebû Zerê Xefarî ye. Di vê wextê kete ber wefatê de pîreka wî giriya. Got meyzêne, got em li gundekî ne, kes der û dora me tune ye, em feqîr in, em şepirze ne û kefenek nîne em li te bikin. Têvêga rehmet kê, kesekî got kefen li te bike, kesî got te defin bike tune ye. Dibê Ebû Zerê Xefarî got hermet xanim, got hîç û zulmîş nebe. Got rojekê ez civata pêxemberê me de bûm û li der û dora wî qederê 20-30 zilamî hebû. Pêxemberê me aleyhisselam got yek di vê civatê de wê wefat kê, kesek li dora wî wê tune bê, wê hinek însan ji hecê vegerin, wê cenazê wî bînin û wê wî şon, kefen kin, serê li mêş kin û defin kin. Dibê min jî araştirme kir, min meyîzand acaba ew ê di civata pêxember de çawa rehmet kirin, dibê hemî ya li malê rehmet kirin, ya li herbê rehmet kirin. Yani yek ji wana ew tiştê ku pêxember aleyhisselam got, wî şiklî nemir. Ê pêxember ti carî haşa deruwa nake, gotina pêxember rast e, ew gotina wî wê di min de qebilê. Wextê min rehmet kir, ez mirim, min têxe ser kincekî û min bikişkişêne bêne ser cehdê, qederekî bisekine, ew însanê ku pêxember dibêje wê ên wê min şon. Bêje dibe piştî ku Ebû Zerê Xefarî rehmet dike, Pîreka wî wî deyne ser cilikekê û dikişkişêne ser cadeyê qederekî dimêne tabî wî çaxê jî ne mewsîma hecê ya. Hec zû ve derbas bûye, meyizand go reşatîkek xuya kir û qefîlekek di ber wa re hat. Go, Bi xêra xwe zilamê min rehmet kiriye kesî go wî bişoyê nîne, alîm bikin, dibê wî şûştin û kefen kirin û serê li mêş kirin û dibê gotin go mav kî ye, gola Ebû Zerê Xefarî ye. Kur apê pêxember jî di nava wê de bû Ebdullah bîn Ebas, go sedeqe Resûlullahî fîma qal, gola pêxember rast gotiye. Goya Ebazer tê bi tenê ê dinyayê, tê bi tenê heyata xwe meşênê û tê bi tenê rehmet kê. Heqeten jî gotina Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem derkete ortayê. Îca gelek însanê mezin terka dinyayê kirina, emel dinyayê nekirina, heyata dinyayê qîmet nedanê, Ji axîreta xwe re şixulîne, ji ber ku meqamê wa di cenetê de zêde bin, mezin bin. Ha ê me, em ji dinyayê jî dixwazin, Xwedê Teala dibe di dinyayê de jî ji xwe re bixebite, bişixule, lê bere qezanca te helal bê. Ji heramiyê qizinç neke, ji helaliyê zarokê xwe têr bike û ji helaliyê bixwe, da wextê tu mirî Xwedê Ezze Wecelle rehmê li te bike. Ji ber lo gelî musulmana yanî kul û kederê însan, aciyê însan wextê emelê wî salih bê bi mirinê xilas dibê. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem wextê kete ber wefatê de qîza wî Fatîme goyabû ku me heta kengî tê vê eziyetê kişênê. Yanî tu piçûçik bûyî, tu sêwî hatî dinyayê, bavê te rehmet kir, diya te rehmet kir, kalkê te rehmet kir, qewmê te te ji Mekkehê derxistin û surekî bi te re herb kirin, heyata te tev mucadelê derbas bû, tev siqintiyê derbas bû. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem got qîza min got piştî vê saetê, Piştî ku min rihê xwe da, artiq siqintî ji bavê te re nema. Îla Refîqil E'la, ku ez ê çime hizûra Rebbê xwe, artiq wê derd û kederê min xilas bin. Çiku heyata axretê kul û derd tê de nînin. Çawa yek li vê dinyayê ji xwe re meqam û rutbe û mal û milk dixwazê, li wê derê wextê emelê yekî salih bê, îmana yekî kamil bê, ew qat tiştê ku li dinyayê me dixwestin, Wê Xwedê Ezze we Celle ji ê dinyayê xweştir dê me û wê ebedul ebedî dê me. Ê de ka ji vê xweştir heye? Ji ber wilo însanê misilman gereke ji axîreta xwe re bişuxilê, axîreta xwe ji bîr neke, zanibê mala wî ebedî cennet e veya cehneme ye, çunku însan wextê ku mir, Di cî hene, ya însan wê çê cennetê ya însan wê çê cehnemê. Xwedê me bigerîne ji wa însanê ku diçine cennetê û Xwedê Teala me bigerîne ji wa însanê salih û Xwedê Teala me bigerîne ji wa însanê ku ji helalî qizinç dikin û di helal de xerc dikin. Xwedê me bigerîne ji wa. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.